Li taxa Villa Isabel ya li Rio de Janeiro kevneşopiyek heye ku hunermend ji bo Kûpaya Cîhanê ya Mêran ya FIFAyê kolanekî boyax dikin. Lê niha ji bo Kûpaya Cîhanê ya Jinan bo cara yekê heman kolan bi rengên zer, şîn û kesk tê xemilandin. Hunermenda dîtbarî Andressa de Assis hunera kolanê diafirîne û ew bi xwişka xwe Laura de Assis û niştîceyên herêmî re kolanê dinexşînin da ku rûyên rengîn yên xaniyên derdorê nîşan bidin. Armanca me ya li vir ku ez îro bi nişteciyan re xêz dikim ew e ku bi destnîşankirina ruha yeketiyê îlhamê bidin mirovan ya ku di Kopa Cîhanî de heye û Berazîlî xwedî ne û ji bo me xemilandina kolanan kêfxweşî ye. Laura ya ku xwendekareke 15 salî û xwişka hunermend Andressê ye, dibêje ku ahenga wan ya hunerî bo nîşandayîna hêza jinê ye. A maioria dos, dos Piraniya lîstikên futbalê her tim balê dikişîne ser futbala mêran. Lewma ji ber ku em jin in û em vê hunerê bo lîstikek futbalê ya jinan diafirînin, ev yek bi rastî hêza jinê ye. Kûpaya Cîhanê ya Jinan ya FIFA 2023, Avustralya û New Zelandayê di bîstê Tîrmehê de dest pê bike û piştî mehekî ew ê di bîstê Tebaxê de bi dawî bibe. Özlem Yasak, Dengê Amerîka.